Nûnerên Kurdên Êzdî ji deverên cuda cuda li ser pirsa sazanê û serokatiya Herêma Kurdistanê dihêne deng û li perestgeha Laleş helwîstê xwe diyar dikin. Em wekû wekîlê Mîrê Êzdiyan û Civata Ruha Civata Ruhaniya Êzdiyan û Rîhspî û Maqûlên Êzdiyan daxwaza mana cenabê Serokî dikeyn di vê qonaxa nazik de. Çunke ew girantî û parêzerê pêkve jiyanê û ol û netewê cuda û cuda ne di Kurdistanê de. Pitiriya Kurdên Êzdî yên devera Şingal û Tel'efer û Tilkêf û Hemdaniye aware ne li deverên dî. Ew çaverê ne çareseriya pirsa wan berî pirsên dî bît. Mesleha miletê Kurd telibîne, cenabê Barzanî ke dengê vî miletî gihande dinyayê hemê bimîne li posta xwe de tayîda mana wî dikin û piştî vê fetrêka rehetî jî û dîsa întîxabat çêbûn dîsa perleman û çi çareser bibe muşkîle nîne. Civîn ya ayînî û civakî bû, bê nînerên layenên siyasî, wekîlê mîrî û civata ruhanî û nêzîkî 100 nînerên deverên cuda yên Kurdên Êzdî tê de berhev bûn. Xelkê me destê DAIŞ de. Em zanîn ew ji bo me muhîm e. Bes em rica ji ehzabê xwe siyasî dikeyn yê Kurdistanê. Me pêxweş e berjewendiya Berjewendiya Kurdistanê ser me hemû ra bit. Ser berjewendiya şexsiya bit, ser berjewendiya ehzaba da bit. Me hîvî heye Kurdistanekê bo me çêkin, Kurdistaneke azad. Zelamên ayînî yên Kurdên Êzdî ji bilî helwîstên fermî, lave û daxwazî jî hene bo parastina seqamgîriya Başûrê Kurdistanê. Daxwazê dikein kiç û jinê Êzidiya bêne rizgarkirin û bêne xilaskirin. Û em memnûn în ji Kurdistanê texsîr nekir bo me û em dua dikeyn şolê me dua ne em dua dikeyn Xwedê tîfaqekê pavêze nîveka miletê me û Kurdistanê û hemû bine êk. Kurdên Êzdî ku nêzîkî yek milyon kes in, ji wan nêzîkî 600,000 kesan akinciyên Başûrê Kurdistanê ne. Piştî hêrişa çekdarên DAIŞ bo ser devera wan li sala borî, nêzîkî 5000 ji wan keftine destê çekdarên DAIŞ û nêzîkî 400,000 jî aware bûyne deverên dî. Berî pitir salekê, Kurdên Êzdî li hin deverên Başûrê Kurdistanê rastî hewlên cînûsayîtkirinê bûn. Lewma daxwaza wan ya serekî ew e ku deverê wan bihêne kontrolkirin û ew kiç û jinên destê DAIŞ de bihêne derbaskirin. Ew vê pirsê berî hemî pirsên dî yên siyasî dibînin li Kurdistanê. Eyûp Nisirî Rûdaw, Perestgeha Laliş.